Em wekî hizb her li destpêkê bi riya peywendiya me hewl de arîkar bin bi binemalê va gencê me yê koça dawî kirin sebeb vê hadîse vê rûdanê. Taban bi rêka tensîqê bi rêka Serokatiya Hikûmeta Kurdistanê li vê dê jî em bînin cihê wekî bije ferz e ser me em spasiya Serokê Hikûmet cenabê Rêzdar Mesrûr Barzanî bikin ku wextê yanî pê hesayê fewren biryar da hemî arîkar bin bi ta cenazê wa bên bînin welêt bînin Kurdistanê û Taban piştî wextê cenaze gihand Kurdistanê, kes û karê wa li vê dêno em jî dê arîkar bin bo re heta wa bigihînin cihê kes û karê wa dixwazin û em ser sersaxiyê ji malbatê hemyar jî xwazin û înşallah dumahî nexweşî bî miletê me tûşî bî.